Dem baş temaşavanın hecra, hon bixêr hatin, serserê min serçavê min hatin. Di vê videoda ez dixwazim hindek zanyariyên berfirehtir û balkêştir di derbarê YouTubeê de bidim. YouTube çi ye? YouTube çima awqasî giring e? Çima ez awqasî ser radwestim? Ez xwazim vê jî ji we re bêjim. Niha bi gelek bi zimanên biyanî, bi zimanên dîtir. Bi Almanî, bi İngilîzî, bi Fransî, bi Tirkî, bi Erebî gelek bername li ser YouTubeê têne çêkirinê. Lê di Kurdanekê min. Çima ji ber ku Kurd dema ku li ser YouTubeê bernameyek bê çêkirinê û bêje em ê bi çi rengî ji YouTubeê pera qezenc bikin, vêya tiştekî ecêb dibînin. Çima wekî parsekiyê, wekî karekî biçûk, karekî basît ji ber vê yekê jî ez dixwazim ku vê hizrê bişkênim, vê hizrê ji holê rakim rastî. Çima ji ber ku di vê dinyayê de ji hemî televizyonên cîhanê zêdetir û mestir, ji hemî bazarên torî yê internetê mestir YouTube heye. Em çendîn biçûk bibînin jî, heta dema ku min nû dest bi bernameyên YouTubeê kiribû, gelek kesa davetiyê min an jî ve xwendinê min şûn ve şiyandin ez wisa bêjim, nepejrandin. Tevlî bername nebûn, hindek navana de siyasetmedar hebûn, hindek hunermend hebûn. Ji ber ku YouTube biçûk dibînin, lê îro derfetê min heye ez herim di televizyonekî pir mezin de jî kar bikim, rastî bêjim. Di vî warî de gelek pêşniyar jî hatin ji min re, teklîf jî hatin em bêjin. Lê qet tiştekî wisa serê min re derbas nabe ji bo çi, ji bo ku televizyon xetekî xwe hizrî jî heye, xetekî xwe fikrî, îdeolojîk belkî jî baweriyê jî hebe. Ez naxwazim di vê demê de bi taybet bibim alîgirek an jî bibim dûvikê hindek hizra, hindek fikra. Ez dixwazim hizrê xwe bi rengekî azad ji we re derbibirim. Ez ê bi çi rengî derbibirim? YouTube heye. YouTube derfetekî mezin dide insanên azad. YouTube derfetekî pir mezin dide wan mirovên ku bi rastî ji xwe re li karekî digerin. YouTube derfetekî pir mezin dide wan mirovê ku dixwazin hizrê xwe, nêrînê xwe ji bo mirovên dîtir jî veguhezînin. Ji ber vê yekê YouTube êdî di vê demê de kompanya an jî sazî û dezgeha herî mezin ya bazirganiyê jî û ya medyayê jî. Ji ber vê yekê dide pêşiya televizyona, êdî televizyon şûn YouTubeê ve mane. Ji ber vê yekê jî ez giringî pê didim bi rastî. Aliyê wê ku em hizra xwe derbibirin, nêrînê xwe derbibirin, ev e. Lê aliyê wê dîtir jî heye. Wextê ku em wiha dikin, YouTube rêkekî dî derdixe pêş de. Dibêje ku ez ê ji vî karê te pera qezenc kim, ez ê reklam bidim videoyên te, tu bi vî rengî ji bo min kar bike, wekî kompanyayekî, wekî şirketekî navberê, tu ji min re kar bike, tu videoyên baş tomar bike, ser çi tu tomar dike ew jî ne giring e, videoyên baş tomar bike, bila çonayetiya ve kalîteya baş bê, ez bi xêrata pera qezenc kim, bes ez ê qismekî, beşekî ji wêna jî, sedî bîst, sedî seh, ji wêna jî ez ê bidime te. Têgehekî YouTubeê vî rengî heye, pergalekî YouTubeê vî rengî heye. Niha Kurdên me piraniya xwe gazna dikin. Em awqas kar dikin, kes qîmetê wê nagirê, kes nirxê wê nizanê. Min malperek heye, ez awqasî pêre tabîr bînim, pere tune. Ez fikrê min heye, projê min hene, bes pere tune. Ez çi dikim, beramberî wêna tiştek ji min re nayê dayînê. Ji tu dewletekî Kurdanî ne, Partiyê Kurdan jî bi xwe vedaketîne, kî pera bide te? Halê me hemiya her wekî heve. Ji ber vê yekê jî YouTube wiha nîne, YouTube dibêje tu kedekî didê, ez ê ji beramberî vê keda te pera bidime te. Ji ber vê yekê min xwest ez vê videoya amade bikim, gelo YouTube bi çi rengî pera didê. Hala yekem ev e. Divê hûn bi rastî ji bo YouTubeê kar bikin. Di mala xwe de rûnin ez ti karî nekim, mehê carekê videokê belav kim, an jî kêfa min hat ez videokê belav bikim, piştî sê meha videokê dî belav bikim, kesek vî rengî pera nadê te bêguman. Divê hûn wekî karkerekî YouTubeê te bigerin. Berî her tiştî ew fikir û ew hizrê ku veya wekî şerm dibînê, divê em ji holê rakin. Niha ku ez dibêjim, bibin abone kanala min, dema hûn bûna abone kanala min, YouTube li gorî wê dibe ku pera bide min.
ve çıkaz pere bide, bir çiren gibi de emir servena ravastın. Hune çıkaz pere ji kanala kazanç bikin, ez xwazim divê videoyê de li ser vêya ravastım. Ji ber wê yekê, dema ku ez bi vî rengî bangekî dikim, ez bên bibine abone, an jî like bikin, beecbînin videoya, an jî şirove bikin, an jî temaşe bikin, bêguman hala yekem ji boî min bi xwe ez dibêjim, ew e ku ez bi rastî çand û hunera Kurdî, hizrê kurdewarî, nêrînên kurdewarî bigihînime we, veguhezînime we. Mebesta minî ku min ev kanal vekiriye ne pereye. Ji ber ku masrafa ku ez lê dikim, ji perê ku ez ê qezanc bikim gelekî zêdetir e. Ji ber wê yekê meqsed armanca min ne ew, niha vê gavê li ser vê masaya pêş min kamerayek heye, Canon D6, ez Sehrawê bêjim, kamerakî bihaye bi rastî, ji hezar eureyê bihatire tevlû objektifa xwe. Êştatîfê wê heye, lingê wê heye, di ronahî hene li derdorê kamerayê, mikrofonekî min heye, sound kartekî min heye, karta deng, û laptopek li pêş min e, û telefona xwe jî ez ji bo vî karî bikartênim. Evene hemû masrafin. Min dikarî bi amûrên gelekî basît jî vî karî bikim, bi telefonê tenê jî çêdibê. Lê bi telefonê dikarî dest pê bikî, hêdî li gorî projeya xwe, bernameya xwe te dikare vî karî baştir master bike, li gorî wê jî ji bo xwe amûra bikire. Tiştê ku ez dixwazim bêjim, ev e. Ez bo xwe wekî kes armanca min yekem veguhestina çand û hunera Kurdî, zimanê Kurdî, hizrê kurdewarî ji bo temaşevanan. Me berê dinivîsî gelek dinivîsî, min gelek gotar jî dinivîsîn. Lê benê di vê demê de video karîgeriya xwe, tesîra xwe ji nivîsandinê gelekî bêhtir e. Ji ber vê yekê armanca we çi ye ji bo YouTubeê, divê hûn pêşî vê armanca xwe diyar bikin. Armanca min ev e. Hizrekî min heye, bernameyekî min heye, ez hez dikim karekî kurdewarî karê xwe kurdewariyê got me berê dikir, di astekî jor de bikim, êdî birêka videoya bikim. Ji ber ku video bêhtir balî dikişinin, video bêhtir karê mirova hesamtir dikin, her kesek dikare li videoyê te temaşe bike. Lê wextê ku ez vî karî dikim, YouTube jî dibêje dibêt ew qas eziyet dibînet, ew qas ket didêt, ew qas teab didê, li gorî krîterê min, li gorî pîvanê min vêya pêk bîne, ez jî gorî wê pera bilmedim. Ev jî divê armanca duyem. Wextê ku ez vî karî dikim, hûn jî dikarin temaşe bikin, dema hûn temaşe dikin û bi dilê xwe, bi xwesteka xwe temaşe dikin. Lê ti masrafekî we ji bo vê yekê nîne. Tenê akûya telefona we diçe, an jî wek bêjin elektrîka kompûtera we diçe. Ti eziyetekî we nîne hûn gelek tişta jî jê fêr dibin, wê çaxî hûn dikarin bibin abone. Hûn dikarin beecbînin, hûn dikarin şirovê xwe jêr binivîsin. Ev dibê sûdek ji bo vî karê me, ji bo vî karê YouTuberî, ji bo vî karê ku videoyan belav dike, ev dibê sûdek ji bo wî na, ji bo çi her temaşekirin jêre pera dinivîse. Lê wextê ku ez dibê pera dinivîse, ez qala perê pir mezin nakim. Em ê ser vê xalê rawastim. Ji ber vê yekê jî divê ew kesê ku kanala YouTubeê dixwaze veke û dixwaze YouTubeê wekî karekî hilgirê dest, divê pêşî armanca xwe diyar bike. Min berî niha jî li ser YouTubeê du video, sê video belav kiribûn, hûn dikarin li jorê, li viyalî nizanim, hûn dikarin ji bo bêhtir û fêr bibin, temaşeyê va videoya jî bikin. Niha xala yekem, ez dixwazim wiha ji bo we derbibirim. Gelek kes pêwîstiya xwe bi pera hene û kêfa we ji karê medyayê re tê. Her mirov pêwîstiya xwe bi pera heye, lê belê hindek mirov bi rastî jî huner duwa de heye, lê belê pere tune. YouTube ji bo vêna derfetekî baş e, berê jî gotibû, hûn wekî karker dikarin YouTubeê de kar bikin. Ev jêre belgeyek tiştekî fermî nepêwîst e, ji ber ku ew dema hûn dibine endamê YouTubeê, hûn kanala YouTubeê ve dikin, hûn hemî şert û mercê wana, hemî rêk û rêpîvanê wana qebûl dikin. Ev peymana YouTubeê bi we re. Hûn dibine partnerê YouTubeê, an ku hûn dibine hevkarê YouTubeê. Hûn wekî karkerekî jî têne pejirandin û hesabkirin, hûn wekî karmendekî jî têne dîtin. Ji ber ku hûn di heman demê de di navbera YouTubeê û müşteriya de wekî şîrketekî, wekî fîrmayekî kar dikin. Ji ber vê yekê divê hûn karê YouTubeê cidî bigirin, bi rastî li ser rawastin
da un karbin hatiniyeki darayı pereyi je kazanç bikin. Başa em bi çi rengî pera kazanç bikin? Ji xwe pirsa serê herkesî de ev ez bawerim. Ez hinekî li ser mantıqê YouTube'ê dixwazim biaxivim. Mantıqê YouTube'ê çi ye? Mantıqê YouTube'ê beriya her tiştî di vê demê dawiyê de jî gelekî ev nêrîn belav bû, Google hemî zanyariyê mirova li cem xwe berhev dike. Hûn ê bêjin çi têkiliya vê bi YouTube'ê re heye, ez wê jî ji bo we zelal bikim. Google ji bo çi werê bikeve mala Kurdekî de, ku li Şirnexê, li Cizîrê, li Sêbînê an jî li Amedê, Kurdek di mala xwe de ye temaşa YouTube'ê dike, çi karê Google'ê vî kesî heye. Google wê çi qezanc bike ji vî kesî? Bêguman Google ji xwe li ser van temaşevana li ser mirova ava dibe û mezin dibe. YouTube jî bi heman şêweyî ji ber ku kompanyayekî, firmayekî Google ye, bi vî rengî kar dike, bi vî mantıqî kar dike. Ev çawa çê dibe? Dema ku Google hemî zanyariya cem xwe kom dike, başa Google bi çi rengî di derbarê we de zanyariya kom dike? Ez vê jî dixwazim ji we re derbibirim. Pirsa min ev e, Google bi çi rengî zanyariyên we kom dike, berhev dike. Dema hûn telefonekî digirine dest xwe, telefonê vê demê dibêjin ewa telefonên biaqil, telefonên bîrewer. Ev telefona, dema hûn Google'ê digirine ser telefona xwe, Google xwe ber hemî zanyariyên di wê telefonê de tomar dike. Dema hûn dikevine Google'ê li peyvekê digerin, hûn dibêjin minak ez li gumlekekî, li kirasekî digerim, ez bin kirasekî digerim, ez li tiştekî elektronîk digerim, ez wekî jin eger jin bin li amûrên li tiştên makyajê, tiştên boyakirinê digerin, li kincan cila dimeyzînin, li sola dinerin, li tiştên bazina, li xerxala, li xizmat tiştê wiha digerin, Google vana hemiya tomar dike. Google dibêje ev mirov pir zêde hez ji filmê aksiyon dike. Ev mirov hiş ji cilê wiha dike. Ev mirov hiş xwarina vî rengî dike. Ev mirov jin e, diyar e. Eger tu dema xwe Google'ê de tomar dike, tu nebêje ez jinim jî, dema got tu li tiştê jina gerayî, Google te nas dike. I love you. Bêguman ew ê gonêrûmê Google wa jî nas dike. Ji ber vê yekê Google her tiştekî we dizane û vana cem xwe tomar dike. Evene ne ji bo wê pêwîstin got herî bide dewleta Tirka, an jî bide CIA, an jî bide BDR Almanı, an jî bide KGB'ya Rusa niha hatiye guhertin, an jî İranê, yani ne ji bo wê yekê. Google va zanyariya ji bo xwe bikartîne berî her tiştî. Bêguman aliyê wê siyasî hukukî jî hene lê belê berî her tiştî ji bo karê reklamê ji bo xwe bikartîne. Dema ku va zanyariyana berhev dike, li gorî vê îcar reklamê derdixe pêşte. Eger tu saatekî geriha bê, tu lê nerê yekser di Facebookê de, an jî deverê dîtir, malperê dîtir got keviyê de Google reklama xwe derdixe pêşte. Saata derdixe pêşte. Eger tu kinca geriya bê, kinca derdixe pêşte. Eger tu kompüter û tiştê elektronîk geriya bê, wana derdixe pêşte. Tu çi qasî bêjê ez nakirim jî, perê minînin, têrê nake, ew mirovê li Kurdistanê, ew mirovê li Bakur dibe, li deverên dîtir dibin, perê wî nan nebêjî, iPhoneê dikirê. Perê wî xwarinê nebêjî, Samsungê dikirê, an jî telefonên dîtir yê biha dikirin. Evene hemû birêka Google'ê çê dibin bêguman, ev daxwazî, ev propaganda, ev reklam hemû birêka Google'ê pêş dikevin û çê dibin. û hestên mirova, daxwaziyên mirova bi birêka Google'ê têne îdare kirinê, têne birêvebirinê. Dema ku vî rengî jî bû, YouTube jî li ser vî bingehî pêş dikeve. Ez vîdyoyekê belav dikim, temaşevanên min ji kî derê neherîzê de, min bi berhevkarê Kurd yê kevne şopa Kurdî ez bêjim, re mijûl dibe, Seyda Goyan re hevpeyvînek li darxist, herî zêde kî lê temaşa dikin, dibe ku aliyê Botanê, aliyê Mêrdînê, Batmanê, hetanî Behdînanê jî ev herêm temaşa dikin. Başa hêza vê herêmê ya kirîna tişta çi qase ye? YouTube vêna dizanê,
Google venat zane derfete ve dere kiyemin jha kontrol de destevade çıkas kuvveti sipariş tişt ser internete tene krine venajik zane istatistik destevadena ve çaxe eğer heza krine ya ve hereme zede be ve çaxe pere zede tenej agirira demaku heza krine kim be ve çaxe pere kim tenej agirira jber ve ki go iro temaşavanın mı la Almanya zedetir bin ve behtir pera bilmisi lego temaşavanın mı hamil Kurdistan'ı bin ve kim pera bilmisi çima eğer Kurdistan'a bakur be jha pere Türkiye tek şuya من استاتستیکه که نری جوها کانال من یا او قناعه پر دست بکرنه هینا نو بری سه هفته دست بکر تو پرجش خنای لبری دیساجی از دو جبو انفورماسیون بدمو جبو زانیاری بدمو بجم صدی چل تماشاوان ج ترکیه بون آنکو باکور کردستانی ترکیه گوگل همیه مبدور حساب دکه و صدی نه جا Almanya bun. Sadi nehe Almanya 3 euro 40 cent nivisi bu. Le sadi çile Türkiye 0,7 cent nivisi bu. Yani çarpın cara ev sadi nehe ku Almanya tamaşa kiri behtir pere daya kazanç kirin sadi çile Türkiye. Jber ku pere Türkiye kıymeti xanamaya heza millet heza insana ya kirine tüne Google ji vena zane, YouTube vena zane, ulgori vena nırx dede temaşavana. Jber ve ki az hala yekem ku az xwazim ji boy ve diyar bikim temaşavan. Temaşavan lokasyon anji devera ku lê. Eve gelekî giring e. Temaşavanên we ji kî derê ne? Temaşavanên we ji Iraqê ne, temaşavanên we ji Sûrî ne, an ji Tirkî ne. Eve tesîrekî li ser kanala ve dike. Eve hala yekim. Hala duyem çonayeti anji kaliteya ve insanaya. Anji asta ve insanaya. Hala duyem eve. Asta temaşavana çiye. Çiye asta temaşavana? Doktora, an hünermende, an bazırganeki devlement, anji zengine, mamosteya, anji miroveki asayî normal karkereke, anji kesekî bêkare, xalas duem ya herî giring eve. Evel gorî çi tepîvan, eve Google nas dike bê ev insan çi ye, çi kese, asta wî çi ye, vê nadizane ji xwe. Me behs kiribû di telefonê de hemû zanyariye we têne tomar kirin. Eger wan Googleê telefona xwe de bi kar neynin jî, gelek bernameyên ku bi Googleê re kar dikin hene bibûrin. Bi Google'e re kar dikin hene ji van bername zanyariya digirin. Hûn di Facebook'e de xwe tomar dikin, lê hûn Facebook'e jê bibin, bikevine bernameyekî lî ew bername ji bo we Facebook'e ji we dixwaze. An jî bi Google'e re têkiliya xwe heye, girêdana xwe heye, di bingehê wê malperê de Google qeyd kirî heye, tomar kirî heye, ew bername zanyariyê we dide Google'ê. Ji ber vê yekê hûn çi jî bikin, hatta telefonik de dest ve de hebe. O ev telefon rasta rast bi Google'e ve girêdayî be, hûn nikarin xwe ji Google'ê rizgar bikin. Ji ber vê yekê asta temaşavana gelekî giring e. Mirovekî doktor be, çi dikare bikire? Tiştekî nakire. Yani hêza doktor ya kirînê pir e, lê pir zêde doktor wekî karakterê wî pir zêde nakire. Dîse jî nirxê wî bilind e. Çima? Perî wî hene dikare bikire. Dikare telefonekê bikire, dikare tiştekî elektronîk bikire, dikare tiştên biha, solên biha, cilê biha bikire. Li gorî vê dema ku doktorek vîdyoya me temaşa bike, wê pera bêhtir bimîse. Dema ku hunermendek stratejik temaşa bike, wê pera zêdetir bimîse. Çima hêza wînaya kirînê zêde ye. Mirovekî asayî eğer li Tirkiye temaşa bike, hêza wî kirînê tune ye. Eğer li Almanya temaşa bike, hêza wî kirînê zêdetir e, ev bêhtir wê pera ji bo wê binivîse. Ji ber vê yekê asta mirovaya ku temaşa dikin gelekî giring e. YouTube vêna jî hesab dike, li gorî wê pera dijmêre. Hala sêyem cins an ku rigez, jine an mêre. Nêrûmê jî hene, em wanan ha naxine nav de.
jin an mer YouTube vana jî hildigirê dest. û statistik an jî jmaryarî jmarbêjiya van videoya da vêna jî derdixê pêş. Gelo jina temaşa kiriye an zilama temaşa kiriye. Em bêjin videoyek sedî heftê zilama temaşa kiriye, sedî sî jina temaşa kiriye. Ew sedî sî temaşakirina jina bi qasî sê qat ya zilama bêhtir pera dide videoya. Çima? Ji ber ku jin her tiştî dikirin. YouTube vêna dizanê ji ber wê jî dema ku temaşevanên we jin bin, hûnê di videoya xwe de bêhtir pera qazanc bikin. Ji ber wê jî eger hûn bikarin bername ser jina durist bikin, çê bikin. Hûnê karibin bêhtir pera qazanc bikin. Ev ne heneke, rastî wisa ye. Wekî dî xala çarem tiştê ku werê bîran û ez ji we re bêjim asta pera qizînçkirinê ye herî giring ev her sêkin. Divê hûn ve her sêya bi rastî bidine ber çavê xwe. Wekî dî tiştî dî jî heye dibe ku pir bala YouTuberan nekişînê lê wext xala çaran ez karim wekî wext jî diyar bikim. Mînak dibêjim we videoyek belav kiriye we gelekî reklama wê kiriye lê videoya we saet 12 hatiye temaşakirinê. Saet 12 psikolojiya wî insanî ew derûnê wî insanî tê zanînê. Saet 12 hatiye temaşakirin kêm hatiye temaşakirin. Saetê êvarê hatiye temaşakirin mirov şikar hatine û daxwaza kirînê pir zêde bi ware heye. Ji ber ku hesabê xwe wî tiştî kirine wê rojê jiyana xwe bi wî fikrî re bihûrandine êvarê dikarin bêhtir bikirin. Ji ber vê yekê jî hûn çi qasî videoyê we di dema êvarê de an jî dema xwe de bê temaşakirinê ew qasî pere ji we re tê nivîsandin. Ji ber vê yekê dema hûn tiştekî belav dikin videoyekê tiştên ku hûn bala xwe bidine ji we re dibêjim. Ev e gelekî giring in. Niha hûn dema videoyekê belav dikin hûn divê bala xwe bidine çi? Ya yekem divê hûn kategoriya videoya xwe diyar bikin. Yani di kîja beşê de heye ev video. Eger videoyekî we stran bê pere zêde jê nayên. Çima? Ji ber ku temaşevanên strana zêde reklama nanerin. Ew guh didin tenê. Gelek jê telefona xwe deyîne wê derê û tenê guhdar dikin. Ji ber vê kesê ku strana temaşa dikin pir zêde pay kirînê nakevin. Hêza way kirînê daketiye. Ji ber vê jî kanalên müzîkê bi milyona werin temaşakirin jî wekî hindek kanalê dîtir pera qezanc nakin. û videoya wa jî kinin. 3 deqene, 5 deqene. Anha çend deqa çê bunu zanim 22 deqaya. Erê 22 deqaya ez daxifim. Ev video dirêjtir, ev video qasî 4 strana, 5 strana dirêje. Ji ber vê yekê jî temaşevanên videoyê kin hikê min çi qas zêde temaşa bikin jî hatiniya xwe wek videoyên dirêj nîne. û müzik bi taybet jî ew hêza kirînê an jî ew daxwaza kirînê di temaşevanên müzîkê de zêde nîne. Ji ber vê yekê jî eger kategoriya videoya we, beşa videoya we müzik bê hatiniya xwe jî wê kêm bê. Ya xala herî duem, mînak eger kategoriya we an jî beşa hûn digirine serê siyaset û polîtika bê ev jî ji müzîkê çêtir e, ji ber ku videoya wana gelek dirêjin û millet bi bênferehî û bi dilaramî temaşa dikin. û heta dawiyê bêhtirî xwe jî heta dawiyê temaşa dikin. Ji ber ku li hindek deveran, ew jî gor welata tê guhertin mesela. Kurd gelekî heş siyasetê dikin. Kurd dema got videoyekî siyasî temaşa dikin, heta taliyê pêda diçin. Ez behsê hindek ciwanan nakim, beşekî zêde dibe ku bala xwe nedê ser lêpiraniya Kurdan ji ber ku milletekî gelekî siyasî ne ji ber rewşa xwe netewî, ji ber rewşa xwe şûnwarî an ku erdê coğrafyayê ji ber vê yekê jî heş siyasetê dikin û heta dawî temaşayê videoyê dikin ji ber ku bi aramî temaşa dikin bala xwe didinê de reklam werê jî temaşa dikin. Lê yekî ku müzîkê guh lê bigirê carna qet li video nanere jî telefonê dayînê wira û ji xwe re müzîka xwe godar dike. Ji ber vê yekê tesîra wêna jiya müzîkê zêdetir e. Lê belê hindek pile hene, hindek ast hene. Mînak videoyên perwerdê ji hemiya bêhtir pera didin qezançkirin. Videoyên perwerdê çi ne? Mînak ez dersê Photoshopê didim di YouTube'ê de.
بگومان از قالا کردان ناکم او هزا کردای کرینه کمش بر وجود پرژه نای وکی آلمانه کم بهزرن دما کو پرورده فوتوشوپی بده جه هزار کسی هیچ نبی قد نبی دبه کو چل کس پنجی کس برنامه درباره وینه انده بکرن یوتیوب نگو رکلاما فوتوشوپی ده دیوا کسا بگو من رکلامه فوتوشوپی جی هنه لبل رکلامی برنامه ویدیویا برنامه وینه برنامه نقشه سازی جبوی وان کسانا در دخل پیش و هزا وایا کرینه جزیده جبر به یکیجی او کسی گو درس فوتوشوپی بدن به زمانی دیتر دو بیجم بهتر پرجوارته نویساندنی و یا هری زیاده پراد ده قazanç kirin و geleki YouTube'da da aslında heri bilinde jî videoyun perana, videoya finansiye. Videoya finansiye çavana li ser borsaya on video çevikin. Li ser pereyên kripto, wekî Bitcoin'a, wekî Litecoin'a, wekî Ethereum'e, wekî nizanim li ser va coin'a jî li ser va pereyên kripto, pereyên dijital jî video geleki para döden kazanç kirin. Çima ji ber ku temaşevanên wana ji xwe zengînin û perê wana hazirın li ser torê dijitalin dikarin yekser tiştekî bikirin. Ji ber vê jî reklama van peraya. Bi taybet jî vê dema dawî de pereyên kripto an jî pereyên dijital dema ku videoyek li ser wana tê belav kirin, bala herkesî dikişêne wira û ev jî dilê ku zêde pere bê qazanç kirin. Ji ber vê yekê jî ez mi gelekî dirêj kir, lê dîsa jî ez dixwazim ku hûn di vî yarî de bim xwedî zanyarî, dema we videoyek belav kir, em bêjin we video di derbarê siyasetê de belav kiriye, hûn herin finansê destnîşan bikin, wê çaxê karîgerî û tesîrekî xirab ser kanala we bike. Ji ber ku videoya we ne di derbarê finansê de ya, YouTube vêna dibîne û videoya we şûna bû derxê cihê wê yek û hêja derdixê asta herî jêrê. Ji ber vê yekê jî tiştekî wiha nekin, videoya we li ser zaroka bê, zaroka destnîşan bikin, videoya we li ser finansê bê, finansê destnîşan bikin, li ser perwerdê bê, perwerdê destnîşan bikin, daxene ew video bikeve wê kategoriyê, bikeve wê beşê û YouTube jî karibe vê videoyê derxê pêş. Ji ber vê yekê pêwîstî bi hîlê wiha tune ye, Lêbelê video bi rastî eger li ser finansê bê divê hûn bixin kategoriya finansê destnîşan bikin. Eger hûn kategoriya finansê de lê we kategoriya zaroka destnîşan kiriye ve kategoriya mirov an jî bloka de işaret kiriye ve çaxê wê dîsa tesîrekî xirab li ser videoya we ser hatiniya we bike. Wekî dîtir videoyên zaroka gelekî tesîrê dikin ji ber ku zarok jî dikirin. Belê zarok temaşa dikin tiştekî zêde jê fêm nakin, lê zarok tiştê got bînin ji dê û bavê xwe dixwazin. Li gorî wê jî reklam derdikeve pêş zaroka û dema got reklam derdikeve sedî heştê zarok wan reklama ditirkînin û diçin wan reklama dinerin. Bizanebûn bêzanebûn, piraniya wan jî bêzanebûn lê dinerin. Heya wan jê tune, zarok yek saliye, du saliye, sê saliye qet nizanin lê dîsa jî diçine ser wan reklama. Ev jî dihelek û bêhtir tişt di aliyê zaroka de vêne kirîn, ji xwe bazara tiştên zaroka, lîstokên zaroka di dinyayê de bazara herî mezin, yek jî ev e. Ji ber vê yekê dema hûn videoya xwe bar dikin, pir bala xwe bidine kategoriyê wê, an jî cihê ku hûn bigirînê de, ew gelekî giring e, gelek kesê got videoya belav dikin, qet bala xwe nadine vê tiştî, qet kategorî jî destnîşan nekirine. Ev e gelekî giring e, wekî dîtir dema hûn videoyekê belav dikin, hala girin, ne hûn dikarin videoya xwe de bajar jî destnîşan bikin. Dema hûn bajar destnîşan bikin, ew videoya bêhtir wê li wê herêmê werê belav kirinê. Lê nekevne vê şaşîtiyê. Videoya we li Almanya kişandiye, lê hûn dixwazin Amedê destnîşan bikin. Qeweta Amedêya kirînê biqasiya Almanya nîne, ji ber wê jî ya rastiya pir zêde min jî wisa kirim, destnîşan kirin de ver, lê ez pir alîgirê wêna nînim, ya baş mirov bajar destnîşan nekî, daxine ew tag an jî peyvêng û SEOyê YouTubeê derdixine pêş bêhtir cih bigirin, lê dema hûn bajar destnîşan bikin, ew kesên herêmê wê we zûtir peyda bikin, wê videoya zûtir temaşa bikin. Ev jî kê xalekî giring e. Wek me gotî ew pîvana peredayînê li gorî hezar kesî tê diyar kirinê.
هزار کس دمال رکلامه و تماشا بکن ویدیو تماشا بکن لگوری پرتی داین لگوری هرمی دوری لگوری جنس لگوری آستا تمن جی ما اوناش بیر کر آستا تمن کسین دنابرا 13 حتی 17 سالی دهنه 17 سالی حتی 24 سالی هنه به فی رنگی آستی تمنه هنه اف جی تینه تومار کرن دی یوتیوبه ده لگوری وان آستا جی پرتی داین انسانی تمنی آمازن بن ناکرن لمروفین گله کی بچوک جی بن نابرا 13 17 سالی ده جی او هزاوای کرینه تونه یا لبلی ین خورد و ین تمنی ناوین ده اونا بهتر تکرن لگوری ویجی یوتیوب لگوری واج مارا لگوری واج مار بجیا ایدی پرا جبوی و دجمره لبلی خالین پر گرنگ هنه دماغ ون کانال خوا آباد کن هونه بچرنگی آباد بکن هونه بهتر گرانی بدن کیجا زمانی هونه گوری کیجا کریترا ویدیو آماده بکن مجارا و چیا برای همیه اون چه قاسی به یوتیوب بدنه دست نشان کرنه بدنه زانینه او قاسی یوتیوب جوی بکار به آلیکاریا و بکه نه یوتیوب دویم تشتکی وها بفکرن هون چه ویدیو بلاو بکن نه یواته که هونه به پرا قزنج بکن جبرکو مرجن یوتیوب هنه یوتیوب دبیجید به 1000 abone دوی هبن حتی نیت دست بکه که پرا قزنج بکه لگل وینا 4000 جی ساعت تماشا کرن دوی هبه دوی 4000 ده مجمره ویدیوی تا هاتمون تماشا کرن پنجی ویدیوی تا هنه بس تا ویدیو خو پر زده رکلامه آنه نکریه به پنجی ویدیوی از بارم ده نوا سالا کی ده ancak تکار به 4000 saat بقد یعنی جانا سالا کو نیف پیدا دشه لی اگر یوتیوبر کی باش به و پروگرانی بده سر ویدیویا و هر تم ویدیویی که بلاو بکه هفته دو ویدیو سه ویدیویی که بلاو بکه نوا دمکی کنده کاری 5-6 ویدیوی بقدینه اولنا بیوانه که از بخود بجم و به وان ویدیوانه دکاری دست پی بکه که بکه به آستا پرا قزنج کرنه آستا به یوتیوبره کار کرنه حتی نیافنا نکدن به یوتیوبره کار نایکرن بری نو سابو بری مچو ویدیو مچو سر خیارا سر تروزیا سر انجورا به ویدیو بلاو دکرن لدی سجی ویدیو یوتیوبه پرا جمرا دجمارتن من نب مقصد پرا دکر بگومان لی ودمه و سابو نهاج پر زحمت کرنش برکو هر کس ویدیو بلاو دکی و چاخه یوتیوب چود بجه هر کس ویدیو بلاو دکی لی استفازم گوته ببه هستا ته براستی خو پیش بخی وی کاری وکی کاری کی مدیای هلگری دست جدی بگیره ده همان دمه ده کاری خود در ببرید کاری هنر خود در ببرید لید عالیه دیتر دجی ته کاری به لکو تماشاوانی ته زیده ببن و اجی پرا قزنج کم و چاخه از قسمک بشکی جویناجی بدمتا هزرا یوتیوب اوج بر وی کیجی دما اون کانال کی یوتیوب ودکن دما اون کاری یوتیوب ودکن براستی جید و اون سر راوستن gelip video ego kurt belav dikin hene berge ve tünnene, kapağınının. Dema berk tünne be kesik nay videoda temaşa naki. Müjarata çıkası baştı be belav be kesik temaşa naki. Anji jenerik kat tünnene, keser bana rana vastı. Telefon desmedene, va telefon ontkarın bergajı çekin ontkarın jenerik ajı çekin. Ne per hasaniye lebrasti ne tişteki o kasi zor ajı keser demede. Video geri, anji bername geri ya YouTube geleki tişteki belava herkese ki jber ve ekil gori veji teknik hena. Hun video be belav nekin video be reklam belav nekin o demam videoyu ki belav dikinci kategoriya ena geleki destişan bugün baş hen bijerin anku beş şavete de jibigre navaroka ve geleki tijibikın teksta geleki bigirne jber ku mantıkı YouTube YouTube videoya tena gece. Naha az daqifim YouTube nizanes çizbejim. YouTube tane kalita video midineri, denk aheng avaza ve nadineri ka ev denk deverne ditir hatiye belav kirne anna jboy müzika jboy mafi parastine hey denk hey YouTube bu Kurdi nizani. Zamanı Kurdi YouTube'da haya da makumun da girne ser mutkarın zamanı Kurdi destişan bakın lebele Kurd zamanı mı tena gece demaz dağfım. YouTube'u çava bizanı bir ev videomu serçiya. Begoman ser navaroka kuhum binvisin. Dema navarok jer videoya da nivisi, hatta nijvate drej binvisin, jxol vedre nivisiye 5000 peyv. Anji 5000 pid dve on bigirne vedere, ve çakı 5000 on tkarın bigirne. Ne şartı ne peyüste on hamuy dagrin, lebele
navaroka videoya ve çiye hûn dikarin wê dirê de binivîsin daxane YouTube bizan be bêwe li ser çi ev video tomar kiriye. Eger hûn nivîsandina we bi Kurdî jî bê tiştek nabe ji ber ku YouTube li gorî wa peyvê we videoya we dixe rêzê û vê videoyê belav dike. Rêkên pir giring û videoya we bêhtir balê bikişêne evin û wekî dîtir saetên an jî demên weşandina we gelekî giring e hûn çendîn pêş de bar bikin û demejmêra belavkirina videoyê diyar bikin ew qasî wê ji bo videoya we baş be û YouTubeê de jî cibigire. Ez pir naxwazim dirêj bikim gelek dirêj kir rastî lê ev halên giring bixwesta ji we re derbibirim duwarê teknîkî de dema pêş de ez ê hîn bêhtir li ser YouTubeê bu ara videoya dabeş bikim ev beş bikim em ê li gorî wêna bi hevkariya hevbin bêjin em ê karibin YouTuberê Kurcîkê pêş bixin û kesên ku dixwazin kar bikin kesên ku dixwazin dem û derfet destwana de heye bi rastî di vî warî de xwe pêş bixin. Ez zanim gelek jî vê videoyê temaşe jî nakin ji ber ku gelek dost û birader hene ez li wana dinerim dest bi YouTubeê kirinin lê videoyê min YouTubeê temaşe nekirin ji ber ku pir bala wana nakişîne lê giring e bi rastî vê videoyê eger hebe nas û dostê we ji ware jî bişênin YouTube ne şirketa bavê me ku em bêjin wala wê xisarê bibîne bila her kurdek bibe YouTuber bila her kurdek karê videoya hîn bibe bila her kurdek vê derfetê ji bo xwe kar bêne eger bikaribe pera jî zêr qezenc bike. Li Bakurê Kurdistanê eger hûn jiyan dikin kanalekî xwe YouTubeê vekin herin mirîşka bikişênin tomar bikin herin aloka bikişênin herin waz bila û nav waz zeviya çiya û deşta û ava û rûbara û çûka û kevoka bikişînin û bixine YouTubeê de wê gelek temaşevanên we zêde bibin û dibek û sûdekî darayî maddî jî ji we re çê bibe. Ez hêvîdarim di vî warî de min karîbû tiştekî bidmewe zanyarekî bidmewe eger pirsên we hebin di derbarê YouTubeê de bi qasî min karî bi qasî min zanî ez ê bersiva bidim alîkariya we jî bikim bi mînet xweşiyê de her bijî.